Li Kobanê ku ji bîstê Çileyê ve ji aliyê komên hikûmeta demkî ve dorpêç kiriye, xurek, derman û şîrên zarokan gelekî kêm bûne. Ji bo rêgirtina li ber kiraseteke mirovî banga vekirina korîdorên mirovî tê kirin. Xelkê Kobanê diyar dikin ku ji ber dorpêçê rewşa wan her ku diçe xirabtir dibe û madeyên sereke nema tên peydakirin. Welatî banga vekirina rêyan û rakirina dorpêçê dikin. Wê dikişînê. Em dixwazin rê vebin, helek çêbibe, em ji vê dorpêçê xelas bin yanî wê rind bibe. Yanî bîdaa gîşkî tu çi bîdaê dixwazî çarşê de kêm e. Serê xwe yanî ji berê pir bihatir e. Welatiyê bi navê Hecî Şahîn jî bang li gelê Kurd li her çar aliyên Kurdistanê û cîhanê kir ku di çalakiyên xwe ya piştgiriya Rojava de berdewam bikin heya ku dorpêç bi temamî were rakirin. Banga me li xelkê Kurd li tevahî bajarê Kurdistanê û li Ewropa ewana li ser piya bin seba xatirî Kobanê ji vê hîsarê derkeve. Xwesteka me jî a muhim vaye hîsar li ser Kobanê rabe. Kobanê rû rû paşa dare ye, rû rû paşa dare ye. Yanî mazot dikê bêjî a tewre dirist e, a rastinî bû meheke ji kêrê te ye. Litir 15 ê hane mihelê hebû difirotin niha ewa jî nema. A muhim niha va nexweşê va xestexanana va misteşfanê gişkî derman giştî talî ye. Dorpêça li ser bajarê Kobanê ji zêdetirî mehekê ve dewam dike. Di encama dorpêçê de madeyên jiyanê yên sereke bi taybetî mazot û derman nayên peydakirin. Ev yek metirsiyeke cidî li ser jiyana xelkê wê derê çêdike.